ایوار باش بنرن هجا ایشف برنامه ما بمجرد سوسیولوژیا کردوفوبیه یا ترکان و ترکوفیلیا کردان سبب بابتی ایشف در رامان و کمالگهتا برنامه خبر دوام دیکن. بگمان ایدی روزانه به چند روزن به هفتانه به بویرا داوی لباجار ازمیره لکوجاره که ترک ریش برسر اوایی هدپیه یا لازمیره و کچکه کرد به ناوی دنیز پویراس کشت و جالی رایا گشتی و جالی پسپوران سیاست مداران جالی روشنبیران بروجانه او بابتا دجمناتیا کردان جالی ترکان و تی مناقشه کرن قالك نرینن جدا درکتن هولی دویباری ده بگمان ده چارپل مدیا دا جی برنامه یان ده حوالان سر به بابت سکنین نرینن کردا آنین زمان لی وەکو ئەم چ قەس لەسەر وێ بابەتێ وێ داویە بپەیوەنجی هەر و هەر وەکو گوتنا ئەساسی گوتن bi zelalî û nayê gotin wekku mirov bi hesta ku tiştek kêm dimîne gelo ji ber polîtkorektbûnê ye ku mirov naxwazin ew qas eşkere zelal weka bêjî tazî li ser vê babetê peyvên rastiya vê dijmintiya Kurdan ku li nav Tirka de heye çê dibe bilind dibe eşkere bipeyvin yan bi ewka ku eger li ser vê babetê bipeyvin weka ku ew babet vê bibe ew texmînana vê bibin ew fikir û raman ê ku li ser vîya de bînin ser ziman ê bibin rastî tirs ji rastbûna bî weka ku em çûka kundê kor em weka ez pir caran vîya dibêjim weka ku em weka çûka neoğriyê bêoğriyê bê bedbextiyê hesêb dikin weka temsîla wê hesêb dikin çima ji ber ku ew di tarîtiyê de tarîtiya şevê de dibîne û bi şêweyekê ji me re îşaretê dide derheqa tiştan de ji me ye ku sebeba bedbextiyan sebeba bêoğriyê ne rastî bixwe ye lê ew ê ku vîya weka peyam tînin ziman weka ku berdev kêviye weka ku ji ber ku hatiye gotin weka ku gotin sedema bêoğriyê bêguman di wir de ferqiyeta me ya kulturên rojhilat û rojava heye di kultura rojavayê de kundê kor ew ê ku di tarîtiya şevê de
dibîne û xeberê dide ew nîşana sembola ronahî hişmendî eviya dide ferqê dide me ku em çi qasî li gor kultura Ewropayê em çi qasî rastî çi qas tehl xirab jî be çi qas xeter jî be zanîna wî ji nêzanîna wî ji bo me baştir e. Baştir e ku çi qas jî xirab be em rastiyê bizanîn. Li em pir caran di kultura rojhilatî de pir caran mirov naxwaze rastiyê qebûl bike, naxwaze rastiyê de kûr be, naxwaze rastiyê de zelal, rastî were zelal kirin, gotina wî were gotin, tiş bi navê xwe were navandin. Ji ber ku weka ku eger ew rastî were gotin, weka ku evê rastî ji bo me evê bibe bedbextî û bêoxurî û felaket û xirabî. Çima wa gotina dibêjin? Bêya min em Kurd bi xwe divê bûyera davîn ya Deniz Poyraz, qetla Deniz Poyraz da jî me rastiya xwe bi eşkere zelal çawa ku divê bêgotin ji ber hin sedemên me siyasî, ji ber hin sedemê armanê me taktîkî, stratejîk bêya min e ku me negot. Em naxwazin qebûl bikin ku Tirk di vê çapa di vê ewka hebûnê de bi rastî dijmintiya me dikin. Dijmintiya Kurda dikin. Dijmintiya Kurdan sedema hebûna dewleta Tirk e. Ew ji aliyê sosyolojîk ve divê ew babet bi her awayî divê were zelal kirin. Çi qas ji bo me zelal be, ew qas ji bo me baş e. Her daîm dubare dikim û aniha jî bibêjim ya rastî sedema ku serviya bi vî awayî dipeyivim jî ev e. Ji ber hîn sedema ew 20 salên dawiyê me ji bîr kir ku em kolonî ne. Me ji bîr kir ku Tirk kolonyalîstin. Statûyeke serdestî, bindestî, efendîtî, koletî heye di navbera me. Belê struktûr ev e, struktûra dewlete ya objektif ya nesnel ev e. Ev nehatiye guhardin. Ev statû bi çi şêweyî nehatiye guhardin. Eva ku em ew qas 5 sale em xebata dikin, prosesekê bi rastî prosesekê hişmendiya kurdeyetî ya dekolonyal heye ya ku dixwaze xwe ji koletiya, ji dagirkeriya mêjiyî ya kolonyal xilas bike ya tirkiyetî xilas bike. Bêguman xebatekê bêhempa heye. Lê ew nayê vê maneyê. Nayê vê wateyê ku statûya Kurdan hatiye guhertin. Ez behsa Kurdên ji rêzê nakim. Ez behsa gencên Kurda jî nakim. Kadroyên siyasiyên bi salan wer tevdigerin ku veka ku bi rastî ev statûya koletî û efendîtî, kolonyalizm û kolonîbûnê ji holê rabûye. Siyasetmedar hesabên xwe, stratejiyên xwe dema dikin bi rastî wisa dikin ku veka ku em bi dewletekê ku tenê bi normatîvên xwe dipeyive, normatîvên demokrasiyê, normatîvên hiqûqê dipeyive, weka ku bi rastî ew dewlet tenê ew e. Na. Sosyolojiya modern hakîqeta sosyalê bi dû hêlên wî, dû aliyên wî de tîne ziman. Yek aliyê wî objektif e, struktural e, awayî ye.
ایدنجی آلیه وی öznel, sübjeyi, kirdeyi ya ku ti inşa kirin. Belê em di proseseke texrîb kirina şuura kolonyal xebatekê girseyî ewa 5 sale bi hezaran bi 10,000 kadroyên Kurd, insanên Kurdperver, rêxistinên Kurdî siyasî bêhempa tekoşinê didin. Ji bo înşakirina xwenasiyekê kurdewerî ya bihişmendiyekê dîrokî, kulturî, nasnameyî xebateke girseyî ya xurt heye. Bêguman e. Bêguman e ku ev xebat di hişmendiya kolonyalîsta de jî heta ciyekî di strûktura kolonyal de jî hin derbeyên mezin li wan dixe. Hin hilveşandina çê dike veka yapı bozuma çê dike ya kolonyalizmê. Lê eviya nayê vê maneyê di lûtkeya herî mezin ya vê tekoşînê de jî nayê vê wateyê ku ev strûktur hatiye guhertin. Ev strûktura kolonyalizm hatiye guhertin. Ku em di diskursa xwe de, di söylema xwe de, di retorîka xwe de, axaftinên xwe de ku behsa vê ji ber hin meseleyên taktîkîn, meseleyên stratejîk nekin jî ew her û her rewşa me rewşa kolonî ye. Kolonî bûye. Li ser koloniyê piştî xebata her xebatên ku digihe nokteyekî em bêjin înşakirinê yan texrîbkirina ew şuura kolonyalîzmê strûktur, sosyolojiya strûkturê, sosyolojiya awaya devletê wisa ye ku xwedî manevraya, xwedî xwezaya lêvegerandinê heye. Lêvegerandinê. Yani piştê ku her çi qas te bi zanîna hişmendî, bi argümenên rasyonal, bi argümenên medenî, modern bûn, heqên insana, demokrasiyê bi her awayî te gelek ewkekî raya giştiyeke, hişmendiyeke qebûlbar ji aliyê her kesê ve te înşa kirîbe jî di xwezaya sosyolojik ya devletbûna kolonyal de lêvegerandineke ku radikal ku dikare hemû wan înşayên bi salan bi texrîb bike û ji nû kolonyalizmê we ava bike, we înşa bike heye di taybetmendiya sosyolojik ya devleta kolonyal. Em behsa dema ku devleta kolonyal heye dibe çi carî em ji bîr nekin. Du şêveyên, du rûyên devletê heye. Rûyekê wî ye aliyê normatîv e ku ew xwe weka devletê normal ya dinyayê ya hukûqê ya demokrasiyê ya retorîka wî wisa xweş e ew e heta dikare destûra wî xweş be heta dikare axaftinê wî û qanûnên wî baş bin lê di rastî de devlet di dema ew prosesên înşakirinê de eger di wextekê de vê rûyê xwe nîşanê te dide lê di eslê xwe de di parastina strûktura kolonyalîst de devleta tedbîran heye ve gotin ne gotinê min gotinê sosyologekî Alman heye de berî Hitler di salên 1930 de bi kar aniye karî bêjî devleta ayrıcalığı, devleta tedbîran ya devleta imtiyazan. İmtiyaz ji bo ew kesên ku xwediyê devletê ne. Ji bo ew kesên ku xwediyê devletê ne dema ku bekaya devletê pirstê ser viya
çi inşa, çi normatif, çi destur, çi yasa, çi ehemmiyet avini. Dirojeke de hemû ew normativan di şebeke de dikare cihole rabe. Yani jî bloke be. Di şebeke de rûyê rast ya devletê, rûyê struktural ya devleta kolonyal derkeve ortaya ku dikare felaketên mezin, genosidên mezin, xirabiyên mezin. Demek ki hebû ku me digo kolonyalizm vekê din tiştek me nedigo. Me nedîdît. Yani me digo heta şoreş şêne ve heta Kurd serbixwe ve şixa tiştekê nayê kir. Ji wê radikalizmê em wisa bêjin ji bo min ne radikalizm lê piştî ku hate guhartin ew axaftina de weka ku radikalizm weka ku îdealîzm ew dikirin. Ji wê ewkê siyaseta Kurd, felsefeya siyaseta Kurd, mantıka siyaseta Kurd hate xalekî ku weka ku tenê bi rêya înşaya öznel kirdeyî em dikarin manipülasyonekî li ser ve hişmendiya vê devletê re çêkin û vê devletê bixapînin û vê devletê wisa bikin ku weka ku ne devletê Tirka ye, ne devletê kolonyalîst e, ne devleta ku Kurdistan dagir kiriye û ji wê dagirkirinê jî çi carî bi rêyên înşakirin ya reform yan demokrasî yan bi van normatîvan ji wê dagirkirinê dev jî bernadin. Em hatin vê noxteyê vê xalê ku em êdî ne tenê di axaftinê xwe de di çi carî me hesabê ewkê nekin em xwe weka Tirka bibînin. Hani ji me re digotin ya vatandaşin, vatandaşê Tirk hemû weke bin. Bi rastî me jî wisa dest pê kir ku me ne ji ber taktîk, ne ji ber mesela ku em di warê bi destxistina mafên demokratîk, însanî yan demokratîzekirina Tirkiyeyê de hin rê bistînin. Me bi rastî me jî bîr kir ku em kolonyal. Me bi rastî me jî bîr kir ku devleta Tirk kolonyalîst e. û carna gava ku veka di wextên krîzê de kesên wek ev ê kujer ê Tirk derdikeve di çekekê Kurd dike em dibin ya em çawa em hatin vê noxteyê vê xalê. Ew çawa însaniye, ew çawa di çekekê Kurd bi vî awayî bi vê ewka xwe dikuje. Ji bo kolonyalîzmê ji vê normaltir tiştek tune. Kolonyalîzm şîddet li ser kolonyê. Kolonyalîst dixwe de her wext maf dibîne ku eger bixwaze kesayetiyên însanên kolonyê bikuje. Ji orê rake. Ji bo ku psikolojîk dikarîbe evleyiya, garantiya devleta xwe mîsoger bike. Nîjadê Tirk xwediyê wê dewletê ye. Bi ne ew anayasa yasa desturên Tirka heye, peymana Tirka heye ku bi dizî, bi veşartî, bi nelegal di nav xwe de belav dikin ewa salan e, bi dehan salan e nav xwe de belav dikin û ji hevdûra didin distînin. Dûr da dibêje ji genê Kurd, ji biyolojiya Kurd, ji vücuda Kurd xetertir çi tiş li ser Tirkbûnê tune ye. Ne ew PKK, ne ew ji bo ku dixwazin bağımsızlık, nizanin bağımsız devlet, ne ew. Hatta dibêjin jê xetertir belavbûna fîzîkî ya Kurdan li Tirkiyeyê, di nav ewka Tirkiyeyê. û ne tesadüf e ku
ماکا ناوندا وان فکراجی علی İzmir علی Ege علی وان درین کو قشود تحیلا ترکان ده ترکچیان ده او در صاف زلال باقش مکان خلاصکری یا ترکبونی لورا دوان درادا رفلکس کیوانی پر خورد یا ترکیتی هیا کود وارگها جواکی دا درایا گشتی دا لهمبر خود دیار کرنن کردا پر دجوارن پر حشک و پر دجوارن چما جبرکو او د میجی آوانده او کو بله لهر باجارن ترکیه دا نکارن پیشیا ترک کردا بلکی بگرن لی او باجارن کو او درن کو وکا کو مکانین ناسنامه یا اورژینال یا ترکیتیه دوان دراده دوی بچه آوائی ری نیداین کردان کو کرد دوان دراده بتایبتی دواره واره جواکی ده خواه نشان بده او گرینگترین تشته که دوی ام بزانن که ده وقت کریزا ده کولونیالیزم دکاره مافی خواه شدتی بکار بینه چه تشتین دستوری چه تشتین حقوقی گوهنه ده جبو ویا گرینگترین تشت پاراستنا ستاتویا کولونیالیزمه و اوجی نب دستورا اشکره یا کو هاتیه نویساندن لی او به پیمانا به دستورا زمینی کو دناو خدا وکا روحک دیروکی وکا روحک ترکیتی دناو وانده و دما کو به هودورا مشوره بکن و هیزکی کولکتیف لسر ویا لهوهاتنه که بکن یکچار دکارن ریاکسیونی نشان بدن لهمبر هر پروسسین انسانی مروی و دموکراتیک د کولونیالیزم دا دموکراسی تنه دماکو دکاره وکا آراچ وکا آلاف خزمتا بحث کرنا سقم کرنا کولونیالیزم رول بلیزه به چاقی دموکراسی دکاره وکا بود گریدایی به اوکی گریدایی شخصیتا کجره جبرکو دبکو هر تش نگریدایی به مسئله رفلکس سترکتورا کولونیالیزم علم به ایزح کرن بگومان دماکو چالاکیک جعالیه کسی که اکتوره که تکرن بگومان دور دا اوکا موتیواسیونا مبستا نیتا سوبژکتیف یا اکتوره جی اوکا بی هیه رولا بی هیه دور دا مروف ایدی دکاره گنگشه بکه گلو او وظیفه جراجی عالی سترکتورا کولونیالیزم هاتیه داین رسما یان او شخورا کاره که وسط خوازه پیدا بکه وکه تشرون وکه بیامن او پر نگرینگه لی گرینگتر اوه اگر ام بزانی من کوج عالی اکتور و او کوجر و مبستاوی یعنی موتیواسیوناوی سوبژکتیف یا شخصی تشتک هبد و ام بیا انالیز بکن بیا بزنیم دور دا
از تشتكي بطيبات زيا بكم بشكل جداية نيرنا من بل تشتكي وصا شخصي هي يعني موتيفاسيونك شخصي هي سبجكتيف هي بيامن اوجي قريداية بتشك قريداية بوان افشاعات سداد بكر ياكو دنوبرا تشرون مافيايا باراميليتر هيزم باراميليتر و دولتا كولونيال دا كريزكي آني هولي بباوريكي آني هولي وكاكو بيمانا وان وكاكو عقد وان حتى كريزي حتى كتناو كريزي دور دا بينم برچاوي خوا سداد بكر چكس بو سداد بكر جالي هزن مافيا و باراميليتر يا ülkücüyan بديسكورسكي پر خورد بأخافتنكي پر ريتوريكي پر توند در دجي كردان اوكا دي كردگو امي اولوق خوينيوان امي اوكن بريجينن كسنكاره يعني بدولتما ام حاضرن آمادنا نحو جاي بوليس واسكار ام بخا يعني وك ملات وك ام آمادنا كو ام اوكن لي بشتي افشاعاتين بي بشتي كو دجي دولتي امام بيجي بالرنجكي تبيكو او اخافتنا خاده بيجي از ندجي دولتي ملي بيقومان او نوبرا تشرونا مافيا و دولتي دا دم مسألة لهمبر كردا دا بچه كريزك چكر سرداجي سداد بكر دمكو مسألة اوكي كتا بيا هات بيراويكو دم مسألة اتوستا دم مسألة احلاق دا جكردا احلاق تركستنيا نابهن كردن وكا سيد رزا قالك كاسين دنجي نشان دا ابيا بيقومان كريزا و اقتي و وعدا مافيا ياكوج دولتي را درباري مسألة كردا دجي كردا هي دمكو او كريز شيب دبا انا ها او كدا وكاكو امبجن سداد بكرين نامزت نو يا سداد بكر تيرا نامزت دن يعني حاضر او آمادنا بكبن بالدنياي بجنلو يعني بكبن حبسا لحبسي بمينن شخاب جبر بيا نربيايا واشكراج بوكو وكا قهرماني دنا خدا ويا دولتي را وعد دا او دكا ويا سداد بكر شوية لأم لبرن أم آمادنا أم لهمبر كردا خويني واني برجينن ويا أس حاضرم او كم و دولتي وكان نامزتا تشرونية نو يا مافياتيك او اكت جنوة ورا او كرن كسين بيقومان كسينوسا وسبا بلكي كسين دنجي ويدار كون اولي هو او بكن للور مسألة بر اشكالية او مسألة او كم مافيا يدا بيقومان باوريا تركيتي هي استفاقرنا جه امتيازن ستاتويا افنديتي يا تركا هي لي جالية دنوا بيقومان فايدين برجبندين مادي ايكونوميكو او كي هي از ويا وكاكو كريزاكو سداد بكري و تشي بودنا برا مافيا ودولتي دا وكاكو ويا سراس بك وكاكو جارك دن باوريه يا مافياي بدن دولتي وكا بكا جرباندنك وكا تشالاكي كي بوسا دبينم پس گلو چما لباکوری کردستانی هشمندیا ام و او خورد نبویه گوره ده ماماسته باکوری کردستانی ام بانسن بله
بله کک بدران چما اونه بویا جبر کو لباکوره پروژه مدرنیته یا ترکبونه به توتالیتر به اوکه که دیکتاتوری یا کولونیالیست به پرورده آخه به هشمندی آخه به اوکه آخه اسیمیلاسیونه که به پروا پیکانین kolonyalizma Türk ne vaka kolonyalizma Arabaya hatta ne vaka kolonyalizma ya Farsaya jî kolonyalizma Türk dibêje ku çawa ku di Osmaniyê da digotin kê ku Müslmane ji statûya serdestiyê ve istifade bike her tiş jêra vaka mubaha de komara Türkiye'de ji diciye Müslümanti da Türk gotina Türk hate kirin danin eko Türkiye eko Türkiye kabul bike ji hemû derfetin imtiyazın ve devleti de veka vatandaşeke veka hemvelatiyeke yekem ji sınıfa yekem dikare istifade bike و او بگومان دستپێکێ دا وەکە بە قەتیامان بە ژێنۆسیدان لێ پشتەژێ زێدەتر بە ئاسیمیلاسیۆنی وەکە کو کورد دکارن ببن ترکن مستقبل و سەیاو یادا ئاسیمیلاسیۆن وان jî شعور û منتالیتەیا تورکایەتیە کۆلۆنیال di nav Kurda da حرکتنeke mezin pêkanî hişmendiyeke kolonyalîst pêkanî mixabin di salên sîyî de êdî piştê sîyî jî prosesên ku dikarî bû vê hişmendiya kolonyal vê hegemonyaya kolonyal weka têk bîne yan jî bibe alternatîfa wî yan jî prosesa dekolonyal ya Kurdiyetiye ya xwenasiya Kurdiyetiye pêş bibe ew alternatif jî wek sosyal vek siyasî vek îdeolojîk vek zümre ji holê rabûn bi taybetî jî piştê ku devleta Türk weka sîstema siyasî kete pirpartîtiyê û di vê çaxê de serdestên Kurda zümreya serdest ya sosyal ya Kurdan entegre bûn ji sınıfa siyasiya Türkiye'ye. Mirov dikare bêje ew peleke pir radikal ya prosesa asimilebûn û entegrebûna Kurda bika Türk ji Türkiyeyê hişmendiya Türkiye'ye. Divir de divê em ji bîr nekin îdeolojiya û felsefeya ku kesê ku xwara dibêje ez Tirkim ew wek hemvelatiyê yekeme weka Türkeke ev statû ev îdeolojî roleke pir giring dileyîze ji bo kolonyalîzmê tê bîra we heya niha jî sosyal demokrat sosyalîst heya liberal digotin di nav Tirka da nîjadperestî tune ye em ji Kurdan ra nabêjin Kurd em Kurdan naxwazin weke kêm netewê diyar bikin ne ji ber ku em naxwazin heqê wan bidin lê ji ber ku em bibêjin ku Kurd kêm netewe ne em wan ji statûya ihtimal ya ku dikarin wek Türk bibin hembelatiyê yekem em ji vê statûyê dadixînin wan xarê dikin weka hembelatiyê duyem weka ji sınıfa duyem em viya ji Kurdara nikarin bikin Kurd birayê me ne em îmkana hemvelatîbûna ji sınıfa yekem mecmuara daye em jî dizanin ku ew jî bi Tirkbûnê derbas dibe bi Tirkbûnê çê dibe dawiya vê prosesê Tirkbûnê ji
Ecevit bigire, Deniz Baykal bigire, Erdal Ülünî bigire û heya sosyal demokrat, heya sosyalîstî wan bi vî awayî ev dikirin û tesîra wî jî bi rastî çêdibû. Piştî ku bi polîtîkaya AK Partiye taybetiye Erdogan navê Kurd hate qabûl kirin veka ku êdî nikarin ew bikin û ji ber prosesên ya Yekîtiya Ewropayê ji ber ew prosesên normatîfê ku divê guhartina çêbikirana di dewleta xwe de ew qede AK Parti weka partiyekî muhafazekar û İslamî baweriya wî ji xwe re hebû digo em dikarin bêjin Kurd divê de çi problemekî mezintin heye em dikarin naweroka wê gotinê biguherînin yani naweroka wî bila em ne weka Kurd çawa dixwazin ku ew Kurd neteweyekin Kurd ew etnonîmeke ku xwedî dîrokekî medeniyeteke cuda ye na em ê bêjin Kurdbûn İslamî bûne yan jî folklorî bûne yani weka çawa ew di TRT Kurdî de ew dikin folklor û folklorîkiye dûr de yani Kurd dikarin weka Kurd bên qabûl kirin lê Kurd bi vî awayî qabûl kirin ew wan nake kirdeya nasnameya xwe ew wan nake nasnameyeke cuda ya dîrokî ya weke ku prosesa înşakirina netewebûnekî cuda ji wan re veke ji xwe dema ku Erdogan bi Devlet Bahçeli wan bi wan re li hev kir nuxta xala esasî jî ew bû dûr de bêguman em ne şahîdê wan axaftinê wan in lê em dikarin bi em bêjin tesewura sosyolojîk em dikarin bînin berçavê xwe ew axaftin di navbera wan de çawa cêriyan kiriye em dikarin vîya bînin bîna xwe Devlet Bahçeli eşkere digote bi gotinên pir xirab li dijî wî ku Kurda gotina Kurda qabûl dikir dijî Erdogan derdike ew prosesa çözümê de nizanim çê de lê davê li hev kirin û li hevkirina wan jî bi vî awayî ye li hevkirina wan mesele Kurd de erê min got Kurd heye lê em ê wisa bikin di vê çarçova vê nêrîna tradisyonal ya ku êku dibêje Tirkim ew ê weka hemwelatiyê yekem e divê ew kêda êku ji xwe re bêje ne Tirkim jî em ê wisa bikin ku ew ê nikarîbe derkeve derva di cîvata di cîvatê de eşkere ji xwe re bêje ez Kurdim waya di destê min de lêkolînekê akademisyenekê Tatvanî heye aniha navê wî nayîbîra min hevalên rûpela nû di malpera xwe de ew kirine vê nivîsê belav kirine kê ew dike bila li gûr bixwîne lêkolîn berê wî jî ji xwe çend lêkolînin aliyê mintiqa Egeyî û İzmîrê hebû ku piştê ku navê Kurd hate qabûl kirin nîjadperestiya li hember Kurdan û prosesên xwe veşartina Kurdan bi taybetî di nav gencan de wê zêdetir bûye çima zêdetir bûye yani ew partiyana ew hêzana ji însanê xwe re ji tirka re dibêjin wana weka ê kesê ku ji xwe re dibêje ez Kurdim bila bizane ku bedelekê mezin ya vê gotinê heye cesaretekê mezin em wisa bikin ku yani hesabê vê ji wan re bi giran bikelife herkes nikare derkeve di raya giştiya Tirkayetiyê de Tirka de ji xwe re bêje ez Kurdim eşkere bêje ez Kurdim di sinifa xwe de di ciyê karê xwe de di otobosa xwe de di bargehên raya giştî de ew wisa bike ku eşkere nikarî ve bêje ez Kurdim û wisa jî kirin yani bi vî awayî jî ev kirin Tirkim nav tirsa Kurda dijîn hingî nav kompleksa
هندکرنا آخری دیجین آسیمیل بونا کرده چارەسەریە بۆ وان ڕێزە شەرەفین گەرە تو وسا ناوینی ڕێز و سلااو بۆ جناوێتە ئاسیمیلە بونا کرده چارەسەریە بۆ وان بێگومان بن تەسیرا بێ شیدەتە کۆلۆنیال یا فیزیکی و سمبولیک ده هەگەمۆنیای کۆلۆنیال هەر دایم بە دنیایی بە ڕزایە دل وەکە کو دبێژن ئاوا دکە به میلیونان کرد به ترکیه جبر و سببی و سدما کو خانم گوهر مامو بحث که به ترکیه اسیمیله بونه و خواهد بخوازن وکا ترک نشانه بدن و بکن لی روشن کو پچک وکا بیجی از دناو نینو که ده بیجی وکا کو بیجی نورمالیزه ده بگومان ده دماغ او پروسس چارەسەری دا وەختێک ئوسا چێبوو ئەم دەبینین کو بە حەزاران بە دە حەزاران کوردین کو خوا وارگەها تورکایەتی دا وەدیشێرن ئەشکەرە ناکن و ئاسیمیلە بوونە خوا بە غورور بە سەربلندی بە سەرفرازی دەست پێ دەکردن خوارە ببێژن ئەم کوردن و دەردەکەتن کوردەتیا خوا دپاراستن و پروسسین اوساجی هەیە بەلێ کۆلۆنیالیزم شیدەتێکی پر خراپ یا بە تایبەتی سەر کوردە دا پروسسە ئاسیمیلاسیۆنی لە تورکیا دکە لێ دوێ ئەم جی بیر نەکن کو هەبوونا تەوگەرا کورد هەبوونا سیاسەتا کورد یا کوردەوەر یا کو براستی خەباتێ لەسەر خۆناسیە کوردیتیە دکە به زمان به کلتور به دیروک به جمندیا دیروکه به واتشتا او تش دناو زانینا جیواکیا کرده دا جی اکو آسیمیله بونه پروسسه که دکولونیالیزمه یعنی دکولونیالیزم زانینه هشمندیه چه دکه به هزاران انسان هنن کو پشت هایوانجه چه بویه کو کوکاوان کرده و خواه و گراندن سر اوکا کرده و دوی پروسس اوی و سالن پنجی سالی انداویه ده ام دوی یعنی بوی آوائی ننرن که ام محکوم شدت کولونیالیزم نه ام بیچاره ننده بر اوکا کولونیالیزم ده نه بیچارتی اما جویته و داویم 20 سالین داویه جویته کو ما جبیر کر کو ام براستی کولونینه و دوی ام لهمبر کولونیالیزم او هشمندیه کولونیالیزم ام خباته که خواناسیه هشمندیه کردیتی بگرسایی بکن وظیفه اما هری مزن او تیک آنینا هشمندیه کولونیالیزمه وان 20 سالین داویده بتایبتی دوی واریده د سیاست کرد دا یعنی اوی کو وکا کو تمثیل کرد یا سیاسی تیناس کرن درایا گشتی دا دوان دا دناوان دا ام بجن او جبیر کرنا و ستاتویا کولونیالیزمه جبیر کرنا رئالیته یا کولونی بونه جبیر کرن او بگومان تسیرین پر خراب لسر اسیمیلاسیونه و جنوع اسیمیله بونا کرده ارکیده تشویق ده و موتیواسیونی ده برید بیامن بوی آوایی که وکا که دبیجن کürtleri tanıma süreci او بیامن او یا مروف نکاره بیجه که او tanımaya resmiye tanımaya çavaku netewek yani devletek nasnemaya neteveyi ya milleteki din nasdike naskirin resmi embejin be her avayı naskirina hişmendiya viye naskirina diroka viye naskirina kulturu veje u او تشتی کو دگوتن ل چای آگری گود کرنه او مخیله به ملتیه نه تنی فیزیکی ناز کرن
و روحی و گیانی ناسکرنا ویایه بوی اوایل لترکیه ناسکرن نها ممکن نینه بلا ام رجامن جو سیاستا کرد و روشنبیرین کرد د اواکرنا ناسنامه کرد د اواکرنا کلتور و ناسنامه انده دو آلین سوسیولوژیک هنه یک اوه خواناسین ایدن جی پشتکو خواه دناسی تخوازه که وی ناسین آخه وی هشمندی آخه جی آلی دنوه این دنوه ای دولته و ای کسین دنوه به ناسکرن آبی البته ناسنامه یک نکاره بسروبر هبون آخه بردوام بکه حیاکو راست حتی که نی ناسکرن لی ناسنامه نکاره بچه آوایی وره ناسکرن اگر تو و ناسکرنش خوره بکی هر تش و حتی او قاسکو جه هبون آخه جه هشمندی آخه جه خواناسی آخه فرقت بی جه دور بکنی دمدا آنها دبیجن کو وکا کو لنوروزه که لدیار بکره برای چند سالان ده آخافتنا سیاستک لیدرک سیاسی یا پککی ده نامه که خواندن گوتن که کردنوژی ایرو شنده ادی خواه آزاد özgür his بکن وکا کو ادی او ستاتویا kolonibun و kolonyalizm جهول را بویا و درو دورا انتلیکتوالین و سیاستمدارین کرده دا جی وکا کو دوره که پوست kolonyalizm پشت kolonyalizm دست بکریه وکا کو لهندستان وکا کو اولات افریقا وکا کو اوکی دمادا جی حالتك روحي يا بفي اوائي چه لي راستي يا سوسيولوجيك نه اوه بفي تركوفيليا ما ام نكارن خو بدن ناس کرن ترك ما بفي اوائي ناس ناكن تجاري بفي تركوفيليا ما ام دکارن تنی کردوفوبیا ترکان زیادتر بلند بکن تشویق بکن نهایت آنها او 20 سالین داویه کو چه دبه پروسسین کو چه دبن اول باشه چاره وگرا سر خاناسی کرده چاره وگرا سر هشمندیا کردایتیه چاره وگرا سر راستیا سوسیولوژیک یا کرد ستاتویا کرده کرد کلونینه دولت ترک کلونیالیست او دخازن کرده وکا روح وکا ملت وکا ناسنامه وکا کلتور جهولی راکن ام دخازن کرد وکا روح کلتور ناسنامه هبون آخواه یا 1000 سالین دوم بکه جبر کو ام به وی باوریه دانن کو نتنی جبو کردان اویا هری باشتره و آزادتره انسانی تره اومانیستی تره لجبو دنیای جبو سای جبر کو پاش کردا دا پاش کردوری دا شپانده یا کردوری دا دیرو که مدنیت هیه دیرو که کلتوری یا جدا یا اونیکال یا کو تنی کرد کارن ویا جنو و جینن هیه هنکا درخستنه که ایرانی خودی به میراسا نه ایرانی بره 500 سالان به شعیتی جوه دور کتن او نه تمثیل به مدنیتنا او تمثیل مدنیتا که مزوپوتامیا جورین و روجاوای ایرانی به 1000 سالان تنی کرد دکارن و بان مدنیتان و کلتوران جنوه ده پروسسا نتوابون خدا جنوه ببجی پروسسا نتوابون کرد نه تنی دجمنتیا دولتا ترکیه نه تنی مسئله کلونیالیزم بگومان آنها ده پیشبری و پروسسی ده استنگا هری مزنه لی
نتوپروریه کرد نه اپوزیسیونریه، نتوپروریه ترک اپوزیسیونریه. او خود دناو دیکوتومیه دا زدبونا کردبون ترکبونه دا خواه او دیکه چه دیکه اگر زدبونا کردبون جرا وکا نگاتیف تنه به او هبونا وکا کو هبونا وی دی کریزه دا خواه وصا حس دیکه لی اما پرو اکتیوه اما پوزیسیون اما هیا کو نرخین مین به 1000 سالین مادی هبونی کلتوری هیا ام دخازن وان بپارێزن نەکو ئەم gelek ji ewka lozunga berxwedan jiyanê ji vê hez dikin loma em dijî dewleta Türk berxwe dikin. Na, em dixwazin xwe pêş bixin hebûna xwe bi azadî ji nû we di dinya modern ya nû de ve ava bikin loma em divê Kurd loma divê. Kurdbûn azadbûna Kurdan pêşketina Kurdan bi çi carî bi Türkofîliyê bi hezkirina Türka nemimkün e ku çêbibe. Ev ya ne dîtinekê netewperveriyê, nasyonalîzme ya nizam. Ev ya tespîtekê sosyolojik. Ji ber ku Türkbûn ideolojiyeke kolonyale ku hatiye ne kultureke serbest azad ya be prosesa netewebûna sosyolojik de hatiye na bi zora hegemonyaya ideolojik ya devletê li ser Türkan ku imtiyaza efendîbûnê dayiye wan statûyekê wetandaşiyê ya yekem dayiye wan weka bûyerekê ideolojik hatiye horê. Ew ne ontolojiyeke, hebûneke, sosyolojiyeke xwezayî ye, tebîî ye. Ew xwezaya Türkbûnê, tabiata Türkbûnê ideolojik. İro devleta Türk ji Türkan re bibêje ku bekaya Türkan di bilindkirina Kurdayetiyê de ye bawer bikin bi 10,000 Türk belkî wê bawer bikin wê werin evkê bikin. Ji ber ku ew Türk nasnameya Türka bixwe jî xwezaya wî, tabiata wî ideolojik e girêdayî bi devletê ye. Türkbûn ji bo istikbala, ji bo parastina devletê çêbûye. Ne berwajiya wî. Ne berwajiya wî. Ne devlet ji bo netewebûnê çê nebûye. Devlet ne encama netewebûna, prosesa netewebûna Tirkiyeyê. Tirsê wî derbas dibe. Loma xeter e. Loma ideolojik e. Loma bi mafya, bi çete girêdayî ye ji ber ku tenê bi vê awayî bi vê ewka tedbîran dikarin pêşiya sosyolojiyê, pêşiya prosesên di nav jiyana sosyal de, kultur de bigire. Bi zorî, bi zordarî. Lewra girîngtirîn tiş ji bo Kurda, ji bo ku dikarîbin xwedî bi xwe derkevin, xwedî hebûna xwe derkevin. Ez di vegera li ser prosesa texrîbkirina şiûra kolonyal di nav Kurda da, di bajarên Kurda da, di kultura Kurdî da, di mêjiyê Kurdî da, di însanên Kurda da, bi ziman, bi kultur, bi her awayî. û kurkirina û berfirekirina hişmendiya xwenasîya kurdeveriyê de. Eger em vê prosesê weka ciwat, weka netewe bi girseyî pêş bixin, bêguman e wê me nas bikin.
اگر ام بیا بگرسایی بسوسیولوژیک نکن فاکت نکن حقیقتا کوجه آلیه هر کسی و دیدن به مناقشه بیتش کس مناز نکن به تایبتی دولت ترک مناز نکن ناسکر ناوی دیوی واته کو یعنی و ستاتویا امتیازان و ستاتویا درفتان و ستاتویا دولت بونه وره بمره پاروه بکن بالدلنياي بالجنولية تشتكي وصدي ديرو كده نبويا بالتايبتي دمانتاليتا تركوني دا تشتكي وصا نينا بله هوانا اسيرو دبي زو خلاص بكم جبالكو برنامج كبالكش بشتي من هبا از بيقومان هر تشتكو دبي بيقوتن دمسلا کردوفوبیه ده دمسلا ترکوفیلیه ده دمسلا دجمنتیا کرده ده من نگوت او مناقشه روزانه دبی ام هر روزه بکن بپیون سرواتش بویران بویر و هر روز و هبن بگومان بگو ام بخازن لدبر تشتكو دسبيكا دا دبي من بوغوتا از داويه بجم مثلا من سرغوتارك خفتني كردوفوبي و تركوفيلي لي يا راستي مثلا كردوفوبي و تركوفيلي راستيا سوسيولوجيك يا او كما زيدان هذا برسوا بيان هذا يعني لواز دمينا او تيجانا جبالكو فوبي يعني فوبي وفيلي وكا كسينوفوبي يعني اكو جترسا اندیشه بیانیتی اجنبیتی وکا اوسا کو از ذکرم مثلا فوبیا منجی ملتکی کو هیچ ناس ناکم جی هبه لفیلیا منجی حسکرنا منجی ملتکی کو هیچ علاقه وی سیاسی ایدولوژی ستاتویی بمراتن نیاجی جرد تکاره هبه لئما مثلا من اوسا مثلا کردوفوبیا ترکان کردوفوبیا که کولونیالیسته نه کردوفوبیا که وکا هوبی وکا یا والا از افریقیان حزناکم نه تشتکی وسایه تشتکی ایدولوژیکه مجبوره ترکی که تخوازه امتیازه ستاتویا افندیتیا خواه کولونیالیزم میا خواه دولت بونا خواه بپارده مجبوره دجمتیا کرده بکه ده دما کو 2003 دا صدام هاته هلوشاندن من وی چاقی نامه کرداره نویسیش کرد يعني وككو مروف همان روشه كدل مروف بيجا باراستنا صدام حسين تقريبا در كبا بشبري محكمة دنياي تاني تشتكي بي بيجا از بسوچم طواني من تنيا از بوما سروكي دولتي دستورا اقطاب دولتي هي کسی که دهنبر به ستاتوی در دکوه دوی از دیا تصفیه بکن دیجیوی او حقه و آن دستور و قانون و ستاتویا کولونیالیسیا و دولتی ددمه يعني مسألة نتني مروان مروف بردفكن مجبوري يا وستاتوي سبا حوالك شيء لبرهاي بجن هريق كان شيء هومانيستي ما أو كما بيلم يعني بجن حوالك هري نرمي ما ليبرالي ما أو كما سبب بس روك ماري دولة تركيا أو مجبورة وستاتوي وحقي بكاربينة أجرنا شو أبي ورا كشتن أبي ورا داخستن أبي بخن أوكي لورا مسألة أوكا مسألة ستاتويا كولونيالة مسألة ستاتويا كردايا مسألة ستاتويا أوكية تركك داويدا مجبورة منفعتي خو بباريزة كو ببا كردوفوب جبال كو كرد تهلكايا هري مزن يا أو دولتا كو أو دخازن هر وهر هبا دولتا يكنتوا هوموجين ج حمو
نتبين دن جهوليرا كه اسيميلا بكه قيد بكه او بكه لهمبر بيادا استنگا هرمزن alternativa heremezin ya ku dikare biya hilveşine ya ku dikare biya bıxa krize ya ku dikare biya bu gorine alternativa kurbune lewra em bi kurbuna xwe hez bikin em bibin kurdofil em xwe hez bikin hezbûna bi giyaneke fire bi giyaneke bilind ya kurbûnê derxin pêşiyê wê dinya jî me hez bike piştî belê hewan me pirs hebin wekî din pirs hebin bînin ser ekranê eger na heya hefteya bê bimînin di xêr û xweşiyê de her